Dibe. Hunermendê dengxweş yê ciwan Dilo Dogan çû nava zarokên Êzdî. Ew bi xwe ji Tirbe Spî ye, li Tirbe Spî jî gelek Êzdî hene. Lê ew zarokên ku di şerê DAIŞ'ê de bav û dayikên wan şehîd bûne yan jî wenda ne. Dilo li Xankê li vê derê derdora 100 keç û kurên Êzdî li derdora xwe kom kirin û ji wan re stran gotin. Wan jî stranên wî lê vegerandin. Hinek caran Dilo bû solîst, zarok bûne koro, hinek caran jî Dilo bi wan re tevlî koro bû. Hunermendê Kurd ji Rûdawê re got ku ew dixwaze xwediyên yên ku xwediyên xwe wenda kirine xweşiyê bixe dilê wan zarokan ku xweşî nedîtine her demê nexweşî dîtine. Ez ê biçim Almanya, Siyamed.